Dema xweş bînerên hêja îro 18 Adar 2024 ji rojan ji roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku hem li ser asta herêmê û hem jî li ser asta cîhanê rûdane em ê ji we re pêşkêş bikin lê weke her tim destpêkê çend sernûçeyên me. Gelê herêmê di salvegera şeşan ya dagirkirina Efrînê de daketin qadan û diyar kirin em ê bi berxwedana 58 rojan Efrînê rizgar bikin. Fermandariya Giştî ya YPG'ê got, Heta azadkirina Efrîn û hemû herêmên dagirkirî em ê têkoşînê bidomînin û şerê azadiyê mezintir bikin. Di pîrozbahiyên Newrozê yên li Bakurê Kurdistanê de îşaret bi pirsgirêka Kurd hate kirin û hate gotin, Muxatebê çareseriyê Rêber Apo ye. Di hilbijartinên serokdewletiyên Rûsyayê de Pûtîn cara pêncemîn jî bi ferqeke mezin hate hilbijartin. Berê bînerên hêja ev sernûçeyên me bûn û niha jî berfirehiya bultena xwe em ê ji we re pêşkêş bikin. Her destpêkê em ji wê yekê bêjin îro salvegera şeşemîn a dagirkirina Efrînê û di vê çarçoveyê de jî agahiyên di nava şeş salan de li Efrînê çi bûne bi awayeke kin em hewl bidin bi we bînerên hêja re parve bikin û piştre jî em ê bertekên gelê herêmî yên li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bi we bînerên hêja re parve bikin. Em ji wê yekê dest pê bikin di nava şeş salan de li Efrînê çi bû, çi qewimî, çi hatiye kirin ango em bijîn dewleta Tirk ya qirker û çeteyên xwe di nava şeş salan ku Efrîn Dagirkirine de çi li nava Efrînê dane kirin? Li şeş salan de bi qasî 9186 kes li nava Efrîn û navçeyên wê ji aliyê çeteyên dewleta Tirk a dagirker ve hatine revandin ku bêtirî hezar ji van jî jin in. Ji xwe di nava demên derbasbûyî de ango em bêjin di nava rojên derbasbûyî de jî her Têkildarî heman bûyerên revandin, kuştin û kuştin û her wiha îşkenceyê li nava Efrînê, nûçeyên ku dihatin me hewl dida bi webînerên hêja re parve bikin. Yek jî bûyerên rastiya hovîtiya dewleta Tirk ya qirker ya ku di nava van şeş salên ku li Efrînê dagir kiriye de jî ew jî hem îşkence û hem jî rêjeya kuştin ya li nava Efrîn û navendên wê ne ku di nava van şeş salan de jî bi qasî 693 kes Li nava Efrînê hatine kuştin ji van kesên ku hatine kuştin li nava Efrînê 97 kes bi awayekî hovane bi îşkenceyê di îşkenceyê ango em bijîn girtîgehên çeteyên dewleta Tirk û dewleta Tirk ya qirker de hatine kuştin ji kesên ku hatine kuştin û yên di bin îşkenceyê de em careke din balê bikişînin li ser wê yekê bi qasî 104 kes jî jin bûn di Dawiyê de dema ku em agahiyên ku têkildarî guhertina demografiya li Efrînê bi we bînerên hêja re parve bikin, em ê werin li ser qutkirina û wêrankirina xwezeya li Efrînê ku ew jî li nava Efrînê bi qasî 400,000 hem darên berê û hem jî yên daristanî yên li nava Efrînê ji aliyê leşkerên dewleta Tirk ya qirker û çeteyên wê ve hatine şewitandin, tinekirin û talankirin her wiha bi qasî 15,000 Darên fêkiyan yên li Efrînê ji darên fêkiyên cûr be cûr yên ku Efrîna ku bi xwezaya xwe ya di aliyê fêkiyan ku di warê fêkiyan de dewlemend dihate naskirin bi qasî 15,000 darên fêkiyan li ser destê leşkerên dewleta Tirk ya qirker û çeteyên wê hatine qut kirin, şewitandin û her wiha di nava van şeş salan de jî bi qasî 31 wargeh ji bo malbatên çeteyên dewleta Tirk ya dagirker li nava Efrînê hatine bicihkirin. Ji xwe Efrîna ku rêjeya wê hemû niştecihên Kurd bûn di nava van şeş salên dagirkeriyê de hema bêje êdî Efrîn demografiya xwe bi giştî hatiye guhertin ji sedî bîstê wê ji xelkê Efrînê êdî yê Kurd maye yê resen maye yên di hemû malbatên çeteyên Dewleta Tirkên qirker yên li Idlibê û li deverên din yên Sûrî anîne li nava Efrînê li ser cih û warên Efrîniyan hatine bicihkirin. Her bi salvegera bi rasthatina salvegera şeşemîn a dagirkirina li Efrînê jî Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Gel YPG jî daxuyaniyek da fermandariyê careke din got di nava van şeş salan de dewleta Tirk û çeteyên wê hemû pîvanên mirovahiyê li nava Efrînê binpê kirine û Bal kişand li ser wê yekê ew ê ji bo rizgarkirina xaka Efrîna dagirkirî û herêmên din yên Sûrî yên ji aliyê dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê ve hatine dagirkirin asta berxwedan û têkoşîna xwe jî mezintir bikin. Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Gel YPG bi boneya salvegera şeşemîn a dagirkirina Efrînê daxuyaniyek da. Fermandariya YPG diyar kir ku di destpêka sedsala bîstan de pergala qirkirinê ya kûrewî, war û hebûna Kurdan di nava dewletên herêmê de belav kiriye û got, Dewleta Tirk a dagirker jî weke nobedarê domandina vê pergalê hatiye erkdarkirin. Hemû destkeftiyên gelê Kurd her tim bûne hedefa vê pergalê û êrîşkirina li ser bajarê Efrînê jî gavek nû ya vê pergalê bû ku gelê Kurd nikaribe bi hebûn û îradeya xwe li ser axa xwe azad bijî. Eşkere ye ku êrişa li ser Efrînê bi pesendkirina hêzên emperyal ên ku li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê xwedî bi bandor in pêk hat. Fermandariya YPG berxwedana serdemê ya Efrînê bi bîr xist û têkîldarî berxwedanê wiha got, Pêvajo bûyerekî bêhempa bû ku di dîrokê de mînake wê nehatibû dîtin. Fedakarî û berxwedaniya gelê me û hêzên me yê li Efrînê herem ji dewleta dagirker re teng kir û carek din ispat kir ku li hemberî her cûre êrîşkariyê gelê me dikare bi hêza xwe ye cewherî xwe biparêze. Fermandariya YPG'ê destnîşan kir ku şeş sal in li Efrînê hemû pîvan tên binpêkirin û got, Di şeş salên borî de li Efrînê demografya hate guhertin, Kurd hatin koçberkirin, mafên mirovan ên ku bi yasa û peymanên navnetewî hatin parastin, îro ji aliyê dewleta Tirk ve ev peyman tên binpêkirin. Bi koçberkirina Efrîniyan tê armanckirin ku nasnameya herêmê bê guhertin. Dagirkeriya li Efrînê sûcekî li dijî mirovahî û hiqûqa navneteweyî ye. Wê li dijî vê yekê têkoşîn bê mezinkirin. Fermandariya YPG'ê di dawiya daxuyaniya xwe de wiha got. Heya azadkirina axa Efrînê û hemû herêmên dagirkirî em ê têkoşîna xwe bidomînin. Em hemû hevrêyên xwe yê ku di berxwedana serdemê ya Efrînê de şehîd bûne bi bîr tînin û soza xwe dubare dikin ku em ê di şopa wan de şerê azadiyê mezintir bikin. Li herêmê salvegera şeşemîn ya dagirkirina Efrînê gel di nava çalakiyan de bûn. Li Şeba û Helebê bi meşên girseyî salvegera dagirkirina Efrînê hate şermezarkirin. Beşdaran eşkere kirin ku vegera wan û tevahî hêzên wan ên leşkerî bo Efrînê nêz e. Li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê li dijî salvegera şeşan a dagirkirina Efrînê çalakî hatin lidarxistin. Bi hezaran ji koçberên Efrîn û xelkên Şehbayê bi vê helwestê salvegera şeşan a dagirkeriya Efrînê şermezar kirin. Endama Meclisa Malbatên Şehîdan a Kantona Efrîn û Şehba, Xedîca Îbo axivî û eşkere kir ku dewleta Tirk li ser hesabê gelê herêmê dixwaze Împeratoriya Osmanî vejîne. Xedîcayê banga xurtkirina têkoşînê kir. Her wiha Hevserokê Meclisa Navçeya Ehdasê Fewzî Mistefa jî eşkere kir ku ew şopdarên berxwedana li hember siyasetên dagirkeriyê ne ta ku Efrîn û tevahî xaka Sûriyê tê rizgarkirin. Li Helebê jî hêrsa li dijî dagirkirina Efrînê hebû. Bi hezaran ji koçberên Efrîn û şêniyên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê ji bo şermezarkirina dagirkirina Efrînê meşiyan. Di çalakiyê de wêneyê ciwanê Kurd Ehmed Mamo yê ku beriya demekê li nava Efrînê hatibû kuştin, hat hildan. Li qada Cebanat a beşa rojhilat a taxa Şêx Meqsûd ya Helebê, Meş veguherî mêtingê. Li wir koçber Behcet Ebdo axivî û şehîdên berxwedana serdemê bi bîr anî û got, Em reşahiya li ser herêmên me rakin û aşîtiyê lê vegerînin. Em dagirkeriyê têk bibin û bi serbilindî tevî hêzên xwe yên leşkerî HRE'yê vegerin. Endama Meclisa Malbatên Şehîdan Remziye Salih El Kurdî girîngî da sûcên li Efrînê dibin û bang li Neteweyên Yekbûyî û hêzên demokratîk ku bi berpirsiyariyên xwe re bin. Belê gelê herêmê bi hemû pêkhateyên xwe ve ji bo şermezarkirina dagirkirina Efrînê îro bi awayeke girseyî li qadan bûn. Di çalakiyan de hate diyarkirin ku ji bo dawîanîna li dagirkeriya Tirkiyeyê divê gelê herêmê bi yek ruhî li hemberî wê derkeve. Bi armanca şermezarkirina dagirkirina Efrînê, çalakiyên cûr bi cûr li herêmê hatin lidarxistin. Ev der Kobanê ye. Şêniyên li qadê dagirkirina Efrînê şermezar kirin. Em îro miletê Kurd em tû bûne ji meşa me heye ji bûne Efrîna me ye û em ê îşala Efrîna xwe vegirne û em ê dijmin jê derxîne û îşala jî wê Kurdê me serkeve. Pêkhateyên Minbicê jî bi meşekê dagirkirina Efrînê û sûcên ku heta niha li wir têne kirin û didomin şermezar kir. La li îhtîlal Efrîn! Bi rah, bi dem, nefdîkî ya Efrîn! Bi rah, bi dem, nefdîkî ya Efrîn! Bi dem, nefdîkî ya Efrîn! Bi rah, bi dem, nefdîkî ya Efrîn! Li kantona Cizîrê jî çalakî hebûn. Li Hesekê û Til Temrê daxuyaniyên cuda hatin dayîn û wiha hate gotin, Ew ê heta rizgarkirina Efrînê ji pencên dewleta Tirk û çeteyên wê berxwedana me dewam be. Li Qamişlo û Tirbespiyê jî berxwedana 58 rojan a xelkê Efrînê hate silavkirin. Amûdî jî ji bo şermezarkirina vê rojê li qadan bûn. Piştî meşê, daxuyanî hate dayîn û hate diyarkirin ku dewleta Tirk wê bi van siyasetên xwe nikaribe vîna Kurdan lawaz bike. Ev jî sekna gelê Dêrikê ya ji bo şermezarkirina dagirkirina Efrînê bû. Li wir jî bang li aliyên peywendîdar hate kirin ku bi erkên xwe rabin û sûcên li Efrînê bi dawî bikin. Li navçeyên Til Hemîs, Çil Axa û Girkê Legê jî daxuyanî hatin dayîn. Di daxuyaniyan de îşaret bi kuştina zarokê bi navê Ehmed Memo hate kirin û hate gotin, Tevî ev sûc û bi hezaran sûcên wekî vê jî li Efrînê têne kirin lê kes deng ji xwe dernaxe. Divê em bi yek dengî û yek ruhî li hember vê dagirkeriyê derkevin. Rêveberiya Xweser û Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê jî di nav de gelek sazî û rêkxistin bi boneya salvegera şeşemîn a dagirkirina Efrînê daxuyanî dan. Rêveberiya Xweser got rizgarkirina Efrînê vebijêrka wan a stratejîk e. MSD'ê jî ji bo dawîanîna dagirkeriya dewleta Tirk li ser xaka Sûrî bang li hêzên nîştimanî yên welat kir. Bi boneya sala şeşan ya dagirkirina Efrînê û şermezarkirina wê gelek daxuyanî hatin dayîn. Di daxuyaniya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê de îşaret bi rewşa heyî ya li Efrînê hate kirin û wiha hate gotin. Li Efrînê rewşeke trajîdîk heye. Sedema vê yekê jî komên çete ne ku bi fermanên Tirkiyê tevahî kiryarên li dijî nirx, exlaq û pîvanên navneteweyî û hiqûqî pêk tînin. Rêveberiyê bang tevayî hêzên niştimanî yên Sûriyê kir ku yekîtiya xwe ava bikin, ji bo rizgarkirina Efrînê tevayî îmkanên xwe seferber bikin. Meclisa Sûriya Demokratîk MSD jî bi boneya salvegera dagirkirina Efrînê daxuyanî da. MSD diyar kir ji roja dagirkirina Efrînê qirkirina komî û etnîkî bi awayekî eşkere pêk tê wiha got. Tevahî kiryar bi dîmen û agahiyên ji Efrînê tên vê yekê îsbat dikin. Her wiha raporên rêxistin û jêderên pêbawer van sûcan eşkere dikin. Herî dawî jî raporek derket û hebûna dewleta Tirk li ser xaka Sûriyê bi dagirkeriyê wesif kir. Meclisê dagirkeriya Tirk û sûcên wê li herêma Efrînê şermezar kir û ev bang kir. Divê civaka navneteweyî dagirkeriya Tirkiyê bi dawî bike, ji ber ku berdewama siyasetên dewleta Tirk aşîtî û ewlehiyê dixe xeteriyê. وفي ظل الصمت الدولي المطبق وتأكيدا على تلك الجرائم المتلاحقة. Rûspiyên eşîrên Şehba û Efrînê jî bi vê armancê daxuyanî dan û gotin, Tirkiye û çeteyên wê bi van sûcên dij pîvanên exlaqî û mirovî wê nikaribe rê li daxwaza me ya vegera li Efrînê bigire. والتي تهدف إلى إبادة الشعب الكردي بشكل خاص وباقي الشعوب المنطقة بشكل عام. Rêxistinên civaka sivîl yên Şehba Efrînê jî helwesta xwe li dijî kiryara nîşan dan. Rêxistinan diyar kirin dewleta Tirk ji bo rakirina her tiştê li ser navê Kurdan bi hezaran sûc ji nava Efrînê kir. Şêniyên Efrînê yên li Şehbayê koçberin diyar kirin ew ê ji bo rizgarkirina Efrînê her tim li ber xwe bidin û têkoşîna xwe bidomînin. Her wiha têkildarî sûcên li Efrîna dagirkirî jî parêzeran gotin di serî de ENKS'ê her kesê ku sûcên li Efrînê veşêre û li hemberî wê bêdeng be divê werin darizandin. Şêniyên Efrînê ku ji ber dagirkeriya Tirkiyê ev şeş sal in koçberî li Şehbayê bûne, heta roja îro bi zor û zehmetiyan re têdikoşin. Efrîna ciyê ewlekariyê, ciyê. Derbarê mijarê de endama Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser a Kantona Efrîn û Şehbayê Fatma Silêman axivî û got. Em wek gelê Efrînê, wek jinên Efrînê Lê em ti cara îradeyê me naşkê û ti cara li hember dijmin em serê natawînin. Heya em li ku bin, em li kêlekê Efrînê di herêma Şehbe de em kar û xebatê xwe dikin. Û ji çeteyêd Erdogan re. Gaziyê Şer Çekdar Rojava jî diyar kir ku ew ê heta dawî li hemberî dagirkeriya li ser Efrînê li ber xwe bidin. Em soz didin, em soz didin gelê xwe jî eger li endamekî gazî ya ma bê, li endamekî gazî ma bê, li heger kurdek li ser erdê bimîne em ê Efrîn vegerînin. Bila Tirkiye baş dizanibe Efrîn Efrîn ti carî em bernadin. Şeş sal in em li vi derê ber xwe didin. Her wiha Zeyneb Cemîl Ebdo a li kampa Serdemê dimîne got, Em şeş sal in koçber in û di bin konan de ne. Lê dîsa ji bi hêviya em ê dîsa vegerin warê xwe em li ber xwe didin. كانت البدايات الأولى Parêzer Eleddîn El Xalid Kalo îşaret bi kiryarên hovane û guhertina demografya li Efrînê kir. Kalo got armanc ji polîtîkayên li nava Efrînê tê meşandin koçberkirin û guhertina demografya wê ye. Elaeddîn Kalo bertek nîşanê bêdengiya li hember sûcên dewleta Tirk û çeteyê wê ên li nava Efrînê da û got, Her kesê ku sûcên li Efrînê veşêre û li hember bêdeng e, di serî de ENKS ew jî di nava van sûcan de hevkar in. Pêwîst e ew bi îxaneta li welat û welatiyan bên darizandin. Berê bînerên hêja îro bultena me baweke giştî yanî giraniyekî zêde ji bo Efrînê hatibû dayîn lê li kêleka Efrînê vê carê li Ezazê û bajarên din yên ku hatine dagirkirin êdî nakokiyên di navbera çeteyên dewleta Tirkiye û leşkerên dewleta Tirkiyeyê de zêde dibe. Diyar e ku êdî çeteyên ku dewleta Tirkiye karê xwe pê qedandine dixwaze wan lewaz bike yan jî tune bike komên çeteyên ku vê rastiyê dizanin jî vê carê xelkê li hev sor dikin. Bûyer û aloziyên herî dawî yên li bajarê Ezazî yê ku li kêleka Efrînê ye careke din vê rastiyê derdixe ber çavan. Di demên dawîn de li herêmên ku ji aliyê dewleta Tirk ve hatine dagirkirin, alozî û pevçûnên navbera çeteyan, zextên li ser xelkê herêmê û xwepêşandanên gel ên li dijî wan zêdetir bûne. Şevê din li Ezazê li dijî rêveberên komên çete ku dewleta Tirk weke hikûmeta demkî dide naskirin xwestin derbasî bajar bibin. Li wir qaşo serokê hikûmeta demkî Abdurehman Mustafa û serokê Îtilafê Hadî El Behra li gelek komek çeteyan dema dixwestin derbasî bajar bibin hatin protestokirin. Lê çeteyan nekarî bi berdana guleyan û tirsê bi welatiyan paş de gavê bidin avêtin. Hat gotin piştî bûyerê şandeyek ji artêş û îstixbarata dewleta Tirk ên ji herêmên dagirkirî berpirsyar bi komekî qerebalix re derbasî herêmê bûne. Ev şande bi komên çeteyan re hevdîtin kirine. Beriya vê bi heman awayî xwepêşandan li Bab û Cerablûsê jî pêk hatibûn. Li gorî çavkaniyên herêmê sedema bingehîn a nakokî û pevçûnan şerê ji bo desthilatdariya talankirina herêmê ye. Çavkaniyan destnîşan kir ku dewleta Tirk a dagirker naxwaze tu komek çete ji bin kontrola wê derkeve. Koma ku herî zêde bi dewleta Tirk re nakokiyan dijî Heyet Tehrîr el Şam e. Dewleta Tirk Tehrîr el Şam wekî sedema êrîşên Rûsya û hikûmeta Şamê yên li ser herêmê nîşan dide, di nava xelkê herêmê de gotinên wekî êrîş ji ber Heyet Tehrîr el Şam çêdibin, eger ew nebe êrîş nabin derdixe, dixwaze gel li dijî wê derxe. Çavkaniyan ragihand ku koma çeteyan a şevê din xwestiye derbasî Ezazê bibe jî bi vê mebestê hatibû, dixwest bi komên li herêmê re têkildarê mijarê civînekê çêbikin. Li hemberî vê Tehrîr el Şam jî ketiye nava liv û tevgerê xwe di nava xelkê herêmê de birêxistin dike. Çavkaniyan diyar kir ku kesên doh xwepêşandan li dar xistine jî alîgirên wê bûne. Li gorî agahiyên dawî şandeya dewleta Tirk a dagirker a ku derbasî Ezazê bûye ji komên çeteyên girêdayî xwe xwestiye ku hemû kesên tevlî xwepêşandanê bûne bigirin. Alozî û rageşiya li herêmê hîna jî didome. Belê em bagirê Newrozê dewam bikin ku êdî pîrozbahiyên Newroza 2636 an li nava Kurdistanê geştir dibin, zêdetir dibin li Bakurê Kurdistanê jî. Newroz bi coşa cara yekemîn ango em bijîn bi hestên yekembûnê têne pîrozkirin lê di Newrozên ku bi taybet em bijîn piştî 12 salan li Kanîreş ya Çewlîk ya Bakurê Kurdistanê hate lidarxistin de ev atmosfer bi awayekî hîn xurtir derketibû pêş. Li aliyeke din li navçeyên Qers û Şirnexê jî agirê Newrozê hate pêxistin. Di Newrozan de bi taybetî bal hat kişandina li ser pirsgirêka Kurd û hate gotin muxatabê sereke yê ji bo çareseriya doza Kurd jî Rêber Apo ye. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê Newroza 2636 an tevî polîtîkayên bi salan yên tunekirinê bi ruhê agirê destpêkê tê pîrozkirin. Îro li navçeya Kanîreş ya Çewlikê piştî 12 salan cara yekem Newroz hate pîrozkirin. Lewra ji bo pîrozbahiya Newrozê di saetên zû yên serê sibehê de ji gund û taxan welatiyan berê xwe dan qada Newrozê. Di pîrozbahiyê de parlamenter û namzetên hevşaredarî yên Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan dem Partiyê bal kişandin li ser polîtîkayên înkariyên dewleta Tirk û tecrîda li dijî Rêber Apo. Hat destnîşankirin ku îro tecrîd ne tenê li Îmraliyê li her derê belav bûye û hate gotin, Ji ber vê jî heta ku ev tecrîd were şikandin divê em têkoşîna xwe xurttir bikin. Li navçeya Dîgora Qersê jî cejna Newrozê tevî hewaya sar û baranê bi coş hate pîrozkirin. Welatiyan bi helbesta xwe carek din diyar kirin ku Newroz azadî û berxwedan e. Serokwekîla Koma dem Partiyê Gulistan Kiliç Koç jî di pîrozbahiyê de axivî, qala tecrîd û grevên birçîbûnê ya girtiyên siyasî kir. Gulistan Kiliç anî ziman ev sed sal in pirsgirêka wekhevî û statûya gelê Kurd heye û ev bang kir, Divê pirsgirêka Kurd bi muxatabên wê re bê çareserkirin. Muxatabê yekemîn ê çareseriyê jî Birêz Abdullah Ocalan e. Gelen kadınlar bütün halkımızı yeniden selamlıyorum. Her wiha li navçeya Qilabana Şirnexê jî bi dirûşma Rabe dema azadî û serkeftinê ye pîrozbahiya Newrozê li dar ket. Qilabaniyên ku xwe bi rengên kesk û sor û zer xemilandin di bin baranê de govend gerandin. Di pîrozbahiyê de hevserokên dem Partî yên Qilabanê û namzetên hevşaredariyê yên navçeyê Ferîde Ender û Alî Urek gel silav kirin. Nûneran di peyamên xwe de banga rakirina tecrîdê kirin û gotin, Em li vir carek din dibêjin hûn nikarin serhildan û berxwedana me têk bibin. Koordînasyona Komeleya Jinên Kurdistanê KJK Newroza 2024 an pîroz kir û got, Em cejna vejîna Newrozê lê gelê Mezopotamya û Rojhilata Navîn pîroz dikin, em bawer in ku Newroza îsal wê bibe wesîleya ji azadiya fîzîkî ya Rêberê me re. Koordînasyona Komelên Jinên Kurdistan KJK daxuyaniyek weşand û cejna Newrozê pîroz kir. KJK di şexsê Mazlûm Doğan, Çaran, Zekiya Alkan, Rehşan Demirel, Sema Yüce hemû şehîdên têkoşîna azadiyê ya Kurdistanê bi bîr anî û got, Rêber Apo bi têkoşîna xwe ya zêdeyê nîv sedsalê Newroz ji her demê bêhtir kir Newroza azadiyê. Ji bo gelekî ku tunekirin li ser dihate ferzkirin ji bo jinan kir vesîleya ji nû ve vejînê. Lewma Newroz bi qasî lêgerîna nasnameya neteweyî ye, di heman demê de lêgerîna li jinbûyîna azad e. Bi qasî ku nîşaneya vejîna neteweyî ye, di serî de ji bo jinên Kurd nîşaneya vejîna jinên tevahî Rojhilata Navîn e. Newroz li Kurdistanê navê ji nû ve vejîna jinê ye. Koordînasyona KJK'ê diyar kir ku divê jin hîn bêtir xwedî li Newrozê derkevin û wiha domand. Li hemberî polîtîkayên kuştin, kuştina jinê, qirkirina ekolojiyê yên rejîmên diktator divê li her derê û her tim bi ruhê Newrozê têkoşîn bê bilindkirin. Ruhê Newrozê her tim di asta herî bilind de bê hiştin. Koordînasyona Komelên Jinên Kurdistan KJK bang li gelê Mezopotamya kir ku tevlî Newroza Rêber Apo bibin û got, Di van roja de ku em nêzî Newroza 2024 an bûne ku weke Newroza Azadî ji Rêber Apo re bê pîrozkirin. Em ê bi rihê Newrozê bersiv bidin planên qirêj ên li Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilatê Kurdistanê li dijî tevger û gelê me tê kirin. Di serî de jin û ciwan em bang li tevahiya gelê xwe û gelên Mezopotamyayê dikin ku beşdarî Newroza Azadî ji Rêber Apo re bibin. Meşaleya jiyana azad bilind bikin, bi vejîn û hêza Newrozê bijîn, li ber xwe bidin û jiyana azad biafirînin. Em carek din cejna vejînên Newrozê li jin, ciwan, gelê Kurd, gelê Mezopotamya û Rojhilata Navî pîroz dikin û bawer dikin ku Newroza îsal wê bibe vesîle ji azadiya Rêberê me re. Her li ser asta Ewropayê jî pîrozbahiyên Newrozê pêk tên, li wir jî banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd hate kirin. Kurdistanê û dostên xwe li seranserê cîhanê Newroza 2024 an bi şahiyan pêşwazî dikin. Li paytexta Îngilîstan Londonê Newroz îsal bi dirûşma Ji Rêber Apo re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî bi beşdariya bi hezaran kesî hate pîrozkirin. Hevserokên Meclîsa Gel a Kurd a Îngilîstanê Aso Mamalî û Saîd Sûrûç axivîn û gotin, Newroz roja azadî, berxwedan û vejîna netewî ya gelê Kurd e. Newroz navê paradîgmaya azadiyê ya Rêber Apo ye. Bi heman awayî Kurdistaniyan li paytexta Swêdê Stockholmê jî Newroz pîroz kirin. Bi hezaran Kurdistaniyên ku ji bajarokên cuda berê xwe dan cihê Newrozê, bi stranên Kurdî, cil û bergên neteweyî rengek bi heybet dan pîrozbahiyê. Di pîrozbahiyê de nûnerên gelek saziyên sivîl, siyasetmedar, rojnamevan û nivîskar jî amade bûn. Di Newroza min ê li Marienplatzê de jî tekoşîna şehîdên qehreman hate silavkirin. Cejna Newrozê ji bo wan hevalên tekoşer, şehîdên pêşengên Kurdistanê, sembolên Newrozê jî pîroz be. Beriya niha bi mehekê bo Dadgeha Federal ya Iraqê biryar da jimara parlamenterên Parlamentoya Başûrê Kurdistanê kursiyê wan daxe sedê. Lewma biryar hate girtin ku ji nû ve hilbijartin were lidarxistin. PDK têkildarê vê biryarê helwest nîşan da û got ew ê beşdarî hilbijartinê nebe. Dadgeha Federal ya Iraqê di 21 Sibatê de li ser hindek mijarên têkildarî Herêma Başûrê Kurdistanê hin biryar dabûn. Dadgeha Federal biryar da ku hilbijartinên herêmê li ser çar herêman de belav bike û hejmara parlamenterên parlamentoyê daxist sed kesan. Lewma bi vê biryarê re avayî kotayên pêkhateyan hate hilweşandin. Her wiha biryar da ku dabînkirina mûçeyê karmendên herêmê ji aliyê Banka Federal ve bê kirin. Mekteba Siyasî ya PDK'ê têkildarî biryara Dadgeha Federal a Iraqê daxuyaniyek nivîskî parve kir. Di daxuyaniya Mekteba Siyasî ya PDK'ê de tê gotin, Em girêdayî biryarên Dadgeha Federal a Iraqê namînin û beşdarî hilbijartinekê ku neyasayî û nedestûrî ya bi saya sîstemekê hatî ferzkirin ve bi rê ve biçe nabin. Hêjayî bibîrxistinê ye di hilbijartinên beriya niha yên Parlamentoya Herêma Kurdistanê de PDK 11 kursiyên kota yên pêkhateyên di berjewendiyê xwe de bi kar dianîn. Ji ber vê yekê ev biryara Dadgeha Federal ya Iraqê bi kêfa PDK'ê neçû. Li gorî van biryarên hatî girtin dîroka hilbijartinê weke siyê Hezîranê hate diyarkirin. Heta niha têkildarî hilbijartinan anketeke pê bawer nehatiye parvekirin. Li hin çavder bi guman li biryara PDK'ê dinerin û difikirin ku pdk wê di hilbijartinan de encama ku dixwaze nekare bi dest bixe. Lewma weke riyeke xelasbûnê boykot hilbijart. Berî niha jî 15 partiyên Mesîhiyan û deh partiyên Tirkmenan jî biryara boykotê dabûn. Li gorî pisporê Neteweyên Yekbûyî li Îranê herî kêm 551 xwepêşandêr ku di nava wan de 49 jin û 68 zarok ji aliyê hêzên ewlehiyê ve hatine kuştin ku piraniya wan bi çekê hatine kuştin. Hikûmeta Îranê jî di rapora xwe de da zanîn ku di xwepêşandanan de tenê 281 kesan jiyana xwe ji dest dane. Ji bo lêkolîna protestoyên girsî ku piştî kuştina Emînî dest pê kir, ji aliyê Serokkomarê Îranê Îbrahîm Reîsî komîteyek hat avakirin. Komîteya lêkolînê rapora xwe ya yekem parve kir. Komîteya lêkolînê ragihand ku di nav de hêzên ewlehiyê 281 kes di xwepêşandanan de mirine. Rapora navborî deh roj piştî ku Konseya Mafên Mirovan a Neteweyên Yekbûyî rapor weşand, diyar kir ku li Îranê ji ber operasyonên ku ji aliyê desthilatdaran ve ji bo tepeserkirina xwepêşandanan hatine destpêkirin, binpêkirinên giran ên mafên mirovan li Îranê hatine kirin. Li gorî pisporên Neteweyên Yekbûyî herî kêm 551 xwepêşander, di nav wan de 49 jin, 68 zarok ji aliyê hêzên ewlehiyê ve hatine kuştin ku piraniya wan bi çekan hatine kuştin. Lê di rapora ku doh ji aliyê komîteyê ve li Îranê hat weşandin, hat îdiakirin ku ji 202 sivîlên ku di xwepêşandanan de mirine, 90 kes di êrişên li ser navendên leşkerî û ewlehiyê, binêsazî û polîsan de çek hilgirtine û bikar anîne. Rapora komîteyê diyar kir ku 112 kesên mayî ji qurbaniyan xelkên derdorê ne ku ji aliyê xwepêşandêran ve hatine kuştin. Her wiha di raporê de hat gotin 54 endamên qanûnê di encama tundiya berbelav ji aliyê serhildêr û xwepêşanderan ve hatine kuştin. Hat diyarkirin ku di êrîşa çeteyên DAIŞ'ê ya li ser perestgeha bajarê Şirazê de ku xwepêşandan berdewam dikin de 25 kes mirin. Her wiha hat ragihandin ku di rojên destpêk yên xwepêşandanan de 34,000 kes hatin binçavkirin û piraniya wan bi kefalet hatin berdan. Di raporê de her wisa amaje bi piştevaniya eşkere ya bi serokên welatan ji aloziyên li Îranê hatiye kirin. Di vê çarçoveyê de di raporê de îfadeyên weke sûcdarkirina rayadarên Îranê yên li dijî Amarîka, hevalbendên wê yên rojavayî, muxalefeta Îranê ji bo kişandina xwepêşandanan ber bi riyekî tundiyê ve hatiye bikaranîn. Em derbasî Rûsyeyê bibin li nava Rûsyeyê ev demek bûn amadekariyên ji bo hilbijartina serokatiya welat dihate kirin ji xwe beriya ku hilbijartin were pêkanîn encama hilbijartinê diyar bû careke din bi rêjeyeke pir mezin serokê Rûsyeyê Vladimir Putin hate hilbijartin ango Putin cara pêncemîn jî bû serokê Rûsyeyê lê ev hilbijartina li Rûsyeyê hatî li nava Ewropa û Amerîkayê jî bi gotegotên cuda derdikevin holê. Amerîka û Ewropayê dibêjin ango çapemeniyê wan de nûçeyên ku derdikeve balê dikişînin li ser wê yekê dibêjin ji xwe muxalefeteke rasteqîn tune bû ku heta Putin pê re bikeve rikberiyê û hilbijartineke demokratîk jî pêk were. Li Rûsyayê hilbijartina Serokdewletiya Rûsyayê hate lidarxistin. Hilbijartin sê roj ajot û li gor saetê Moskowê saet 21 an de qediya. Li seranserî welêt zêdetirî 80 hereman hilbijartin pêk hat. Hilbijêran hem dengê xwe di sindoqan de kar anîn hem jî bi riya elektronîkê. Dengdana ji dûr ve jî Moskow jî di nav de li 29 hereman pêk hat. Rêjeya tevlîbûna hilbijartinê 74% bû. Li gorî sindoqên hatiye vekirin, Vladimir Putin 87.8% bêhnok deng stand. Li gor vê rêjeyê Putin di hilbijartina serokdewletiyê de bi ser ket. Serokdewletê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy derbarê hilbijartinên li Rûsyayê de axivî. Zelenskiy anî ziman ku Putin dixwaze heya dawî li desthilatdariyê bimîne û got, Dîktatorê Rûsî simîlasyona hilbijartinekî nû dike. Putin ji bo di desthilatdariyê de bimîne her tiştî dike. Ti rewabûna vê hilbijartinê tune ye. Divê Putin li Laheyê bê darizandin. Пишаюсь кожним нашим воїном, який здобуває результати для свого підрозділу, для побратимів, для всієї України. Malper û rojnameyên nûçeyan ên Amerîka û Ewropayê cih dan hilbijartinên Rûsyayê. Malperan li ser hilbijartinê bal kişandin ser nebûna muxalefeta rasteqîn. Rojnameya Wall Street Journal a Amerîkayê bi ser navê Putin di hilbijartinê de bi yek encamekê bi ser ket cih da hilbijartinên Serokdewletiya Rûsyayê. Rojnameyê li gor axaftin û roportajên Putinê diyar kir ku Putin sinyal daye ew ê şer berdewam bikin. Rojnameya New York Times ya Amerîka bi nûçeya Putin bi peywira xwe ya nû ya şeş salan re di rêveberiya Rûsyayê de pozîsyonê xwe xurt kir derket pêş. Rojnameyê amaje bi vê yekê jî kir ku di hilbijartinan de reqabetekî rast çênebûye, bal kişand ser wê yekê ku bi van encaman Putin wê herî kêm heta sala 2030 pêşengiya Rûsyayê bike. Malpera nûçeyan a BBC ya Îngilîstanê di nûçeya xwe ya bi sernavê Putin di hilbijartinan de bi ser ket û heqaret li demokrasiya Amerîkayê kir derket pêş. Malperê bi bîr xist ku di hilbijartinan de ji bilî Putin sê namzetên din jî hebûn û got, Di rastiyê de destûr nehat dayîn ku namzetê muxalefetê yê pê bawer hebin û beşdarî pêşbirka hilbijartinê bibin. Malpera nûçeyan a CNN a International a Amerîkayê bi nûçeya Putin piştî hilbijartinên dewletê ku muxalefetekê pê bawer tune bû, desthilatdariya xwe ya yek kesî li Rûsyayê dirêj kir derket pêş. Di nûçeya CNNê de hate gotin ku piraniya namzetên muxalefetê yan mirine, yan girtîne yan jî destûr nehat dayîn ku beşdarî hilbijartinê bibin. Li aliyekê şer û li aliyeke din jî nîqaşên li ser agirbestê di roja 164 a şerê li Xezayê de. 81 kesên din hatin kuştin. Serokê Rêveberiya Filistînê Mehmûd Ebas careke din bang li hêzên cîhanê kir ku pêşî li operasyonên Îsraîlê ya li dijî Refahê bigirin. Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu jî eşkere kir ku daxwazên ecêb yên Hemasê zorê li peymana agirbestê dike. Li Xezayê li aliyekî şer giran e, li aliyê din jî hevdîtinên ji bo agirbestê dewam dikin. Di roja 164 an de li Xezayê şer û êrişên giran pêk hatin. Hat ragihandin hêzên Îsraîlê careke din êriş birin ser nexweşxaneya El Şifa ya li bajêr. Hat diyarkirin di encama êrişên ku balafirên şer yên bê mirov jî hatin bikaranîn de gelek kes mirin û birîndar bûn. Artêşa Îsraîlê jî derbarê mijarê de daxuyanî da, eşkere kir ku wan li dijî nexweşxaneya El Şifa operasyon dest pê kirine. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin, wan agahî girtiye ku rêveberên Hemasê nexweşxaneyê bi kar tînin, ji lew re jî wan bi ser nexweşxaneyê de girtiye. Wezareta Tenduristiya Hemasê jî bi daxuyaniyekê bîlançoya şer ya 24 saetên dawî eşkere kir. Wezaretê ragihand di êrişên hêzên Îsraîlê de 81 kesê din hatin kuştin, 116 jî birîndar bûn. Li gorî daxuyanî hejmara kesên ji heftê cotmeha 2023 ve li Xezayê mirin derkete 31,726 kesan ya birîndaran jî bû 73,792. Li aliyê din hevdîtinên li ser pêkanîna agirbestê ya ji bo Xezayê jî berdewam dikin. Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz duh serdana Îsraîlê kir û li Qudsê bi Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu re hevdîtin pêk anîn. Serokwezîrê Alman piştî hevdîtinê di civîna çapemeniyê de axivî. Scholz ji ber hejmara zêde ya mirinan sivîlan ya di şerê li Xezayê de ji Netanyahu xwest careke din bifikire û wiha got, Mafê Îsraîlê heye ku li dijî rêxistina Îslamî ya terorê Hemasê xwe biparêze. Divê Netanyahu jî li ser stratejiya xwe ya li Xezayê careke din bifikire. Teror tenê bi rêyên leşkerî tune nabe. Ji bo bi dawîbûna şer pêdiviya me bi çareseriyeke mayînde heye. Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu jî eşkere kir ku di mijara tunekirina Hemasê de bi serokwezîrê Alman re li hev kirine û got, Heta ku Hemas li Xezayê hebe aştî nabe. Heta ku Hemas li dijî me di nava hewldanên qirkirinê de be, wê pêşeroja me nebe. Li aliyê din Serokwezîrê Îsraîlê derbarê peymana agirbestê de ji televîzyona CNN'ê re axivî. Netanyahu diyar kir daxwazên ecêb yên Hemasê zorê li peymanê dikin û wiha got, Wê bi demê re ev yek bê dîtin. Çendî daxwazên Hemasê hê zêde zorê li peymanê dikin jî lê em ê bidomînin. Ji ber em wan dîlgirtiyan dixwazin. Virtual unanimidade no apoio à solução de dois Estados. Wezîrê Karên Derve yê Brezîlyayê Mauro Vieira jî serdana Filistînê kir û bi Serokê Rêveberiya Filistînê Mehmûd Ebas re hevdîtin pêk anîn. Hevdîtina Vieira û Ebas li bajarê Ramallah yê Şerîa Rojava pêk hat. Mehmûd Ebas di hevdîtinê de bal kişande ser êrişa li dijî Refahê ku Îsraîl amadekariya wê dike û wiha got, Ji bo me mijara girîng û lezgîn ew e ku divê pêşî li vê êrişê bê girtin. Dagirkirina Refahê ku milyonek nîv Filistînan xwe lê girtine, wê rê li ber felaketeke mirovî veke. Ji bo astengkirina vê êrişê divê di asta navnetewî de hewldanên zêde bên kirin. Di hevdîtinê de Wezîrê Brezîlyayî jî diyar kir ew piştgirî didin mafê gelê Filistînê û îşaret bi girîngiya çareseriya du dewletî kir. Belê bînerên hêja niha ji nûçeyên me yên ku hevalên me nûçeyên civakî yên ku di tora nûçeyên civakî de amade kirine em lê temaşe bikin. Li dibistana Zat Nîtaqeyn ya bajarê Hesekê pêşengehek hunerî hat lidarxistin. Pêşengeh ji karên destan yên xwendekarên dibistanê pêk hatibû. Em her du bûneya em bi hevdu re bikin. Rêveberiya dibistanê Mamoste Mûna Tobal diyar kir ku bi boneya nêzîkbûna cejna Newrozê wan ev pêşengeh li dar xist. Pêşengeh bi şano û stranên cuda ji xwendekarên dibistanê bi dawî bû. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bi riya Desteya Çandinî û Avdanê destekê didin cotkaran ku rewşa çandiniyê baş bikin. Vê yekê jî bi dayîna mazot, semad û tovên başkirî li cotkaran pêk tîne. Nivîsgeha sotemeniyê ya Kantona Reqayê heta niha 3 milyon û 500 hezar lître mazot ji bo çandiniyên avdanê daye. Ev yek jî her lîtreyek bi nirxê 925 lîreya Sûrî hatiye dayîn. Nivîsgeh li gorî kartên elektronîk her cotkarekî para wî ya mazotê dideye. Nivîsgehê ji her careke avdana donimekê re ku zeviyên wê xwe dispêrin bîra 20 litre veqetandiye û ji bo donimên li kooperatîfên çandiniyê ji her donimekê re 12 litre veqetandiye. Her wiha nêzî 7600 kart ji kooperatîfên çandiniyê û 892 kart ji bîran re hatine belavkirin. Verî binêrên hêjem li vir digihêjin dawiyê bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.